Her sibehê şopandina nûçeyên dawiyên Hindistanê li ser internetê nerîteka xemgîna karsaz Anil Joshi ye. In my own family, my cousin Di malbata min da, malbata pismamê min da 4 kes hene. Hemû bi vîrusê ketin. Hewaleke min yê zarokatiyê mir. Di hefteyên borî de heft endamên malbata Eşfaq Seyîd li bajarê Heyderabad bi vîrusê ketin. Ew dibêje wan hemiyan jiyana xwe ji dest da. It is going crazy, I can say, and I've been Rewş pir xirab e. Ez rojane nameyên mirina kesekê werdigirim. Bi taybetî ji malbat û dost û hezkiriyên min. Kompanya Anil Joshi Intella H li ser teknolojiyekê kar dike ku dê rê bide şarazayên sexlemiyê ji dûr ve çavdîriya nexweşan bikin. Wî tîmeka ji 35 karmendan heye ku projeyê li Hindistanê pêş dixine. Lê vîrus karê wan sis dike. in our own group, in the last 3 weeks, we have 4 people. Di grupa me da, di sê hefteyên borî da 4 kes bi vîrusê ketin û nikarin kar bikin. Ji ber ku dayîk û bavê wan pê ketin, û malbatê Hindî jî bi hev re dijîn û gelekî nêzîk hev e. Joshi û Seyîd û gelekên din hewla bersivdana bangên alîkariyê didin. People need oxygen. Xelkî pêwîstî bi alavên oksijenê û dermanên wek remedesivî û yên din hene. we need Me pêwîstî bi amûrên henesedanê heye. Hinek dostê min daxwaza wan kiriye. Di demekê de ku hinek astengiyên lojîstî hene di şandina alavan de bo Hindistanê, Seyîd dibêje şandina pareyan alîkariyeke rasterast da bîn dike. oxygen, the ox cylinder. Şûşeka oksijenê berê pe 2000 rûpiyên Hindî bû. Niha ji ber kêmbûna oksijenê bûye 20,000 3000. Divêt em alîkariya wan bikin. Civakên Asya Başûr li seraserî Illinois tevlî vê hewlê dibin. Seccad Bihatî ji Pakistanê ye. Wî xwaringehek li Chicago heye û ew bi zorê ji krîza darayiya Covid li Amerîkayê rizgar bû. Malbata wî bixwe li Pakistanê saxlem e û ta niha kesek bi vîrusê neketiye. Dilê wî bi wan nexweşên Hindistanê re ye. Doesn't matter they're Muslim, Hindu, whatever. Xem nake ew Müslüman bin an jî Hindû bin. Ew nimêjan ji bo Hindistanê dikin. Ev e tiştê ku em li mizgev, dêr û her cihekî nimêjan ji bo Hindistanê dikin. Herçendî karê wî hîn normal nebûye, Bihatî alîkariya Seyîd di komkirina 10,000 dolar de dike ji bo kirîna alavên sexlemiyê bo Hindistanê. Ew ê wekû nîşaneke xêrxwaziyê di navbera xelkên her du welatan de dibîne. Anybody in India. Her kesekê li Hindistanê ew jî biran e. Ew derfeteke mezin e û em hêvîdarin ku pirekê ava bikin û her tişt dê aram bibe bi rêya hevgihînê. Hevgihîna ku li Hindistanê pêwîst e, cihê ku Covid-19 encamên karasad dide.